Silavê var baş hevan nûçeyên nûçeyek û me amade kirine di debarê Rojavayê Kurdistanê de dixwazim ji wan re pêşkêş bikim. Yek ji wan nûçeyan ew e li Kenekê li Brukselê civînekî lûtke pêka di asteherî bilinde hemû partiyên siyasiyên Kurd ê Rojhilatê Kurdistanê tevlî bûn di derbarê ne tenê di derbarê Rojhilatê Kurdistanê de di derbarê qedera Kurdan giştî de nîqaş hatin kirin rewşenbîr rêvebirên partiyên siyasiyên Kurdan fikrê xwe beyan kirin qismek ji wan fikrê wan mi berhev kirine ez ê ji wara pêşkêş bikim tiştê mühim tê de hene mesela pêşniyaz heye ku artêşeke netewîya Kurdan ava bibe êdî zûye derengê meseleyekî dine elbet divê merov bikeve nava hereketê tam divê demê de hevano pêdivî bi çapemeniyekî xurt ya Kurdî heye pêdivî heqeten bi pêşxistina xeta netewî heye ku vê derê ev salekî zêdetir e em hewl didin pêş bixin xeta netewî acayip giringe tam divê demê de qedera hemî Kurdên li heşar perçên Kurdistanê heta Kazakistan jî di nav da girêdayê vê xeta netewî ye. Hevalên me telefonê me dikin ji Kazakistanê di nava şîn û giriyê de ne ji ber Rojavayê Kurdistanê pir dilgiranin, xemgînin. Vê derê em rêz û hirmetê xwe dişînin ji dost û hevalên me ji milletê me yê Kazakistanê re milletê me ê li perçên cuda kî dizane li Xorasanê rewş çi ye aniha li wê derê jî aniha xeber ji wê derê jî nayê girtin ji ber meseleyê înternetê. Yani velhasıl qedera me hemiyan girêdayê heve Rojavayê Kurdistanê eger zirar bibîne Başûrê Kurdistanê pêra diçe Bakur jî pêra diçe niha di derbarê Bakurê Kurdistanê de Dem Partî daxife ez ê qismekî cihî bidim daxuyaniyên her du hevserokên Dem Partiyê jî ka ew çi dikin merov dikare biryarekê çawa bigire tevgera siyasiya Kurd daxuyanî çiqas dide çiqas li ser vê meselê hûr dibe kûr dibe ew jî ya rastî pir nakeve destê me me dixwast em cih bidinê ka keceke di derbarê Rojavayê Kurdistanê de helweste ku milletê Kurd nîşan bide çi dibêje çi nabêje eger me zêdetir agahî bi dest bixiste me dixwast bi wara parve bikin lê aniha tiştekê seferberî hem seferberiya eskerî li Rojavayê Kurdistanê hem seferberiya gel dibê li her derê Kurdistanê millet rabe ser piyan xwedî li Kobanî xwedî li Qamişlo xwedî li Hesekê derbikeve anha Rojavayê Kurdistanê esas e tişte herî acîl ew e divê merov rexneyên xwe êrişên xwe hesabpirsînên xwe bêhile ji bo demekî din anha rewşa pêşxistina milletê pêşxistina civakê ye seferberî ye eger divê seferberiyê de em bi ser bikevin başê merov dikare were cemhev merov dikare hevûdû rexne bike heta dawî ji ber ku bi tonan pirs tên ji me re bi tonan pirs heye mesela dipirsin dibêjin ya axwasa YPG YPJ qesede axwasa beriya niha çek û sîlah nîşanê me dan li ku derê ne çima nayîne bikaranîn ew qas heremek di nava şer de ye çima ew qas zexîre stokaj çên hebû dibinê erdê de di tûnelan de milletê me çima îro hewce maye çima hewcê şîrê bebika biye çima derman nehatin stok kirin madem herema me di nava herema şer de ye madem em tim li ser tehdîkene çima pêş de amadekarî nehatiye kirin li deverên weke Qamişlo Kobanî wana pirs pirin ama ez bixwe nikarim bersiv bidim ji ber ku ez ne rêveberê Rojavayê Kurdistanê me ez jî navbênkarim min dixwest ez bipirsim lê ez dibêjim qey ne wexta wî ye di demên pêş me de bila hinekî aramî çê bibe niha meseleyê agirbestê hebû agirbestî şev bi dawî dibe daxuyaniya Qesedê heye dibêje hikûmeta Şamê ev çetên girêdayî dewleta Tirkiye agirbestê bin pê dikin rast e normal dengek hat piştî nîvrê gotin agirbest dirêj dibe ji bo mehekî meylê kûsa heye yani Amerîka tiştekî wisa pêşniyaz dike lê heta niha ya rastî nehatiye piştrast kirin agirbest dirêj dibe nabe çend rojan dirêj dibe mehekî dirêj dibe hefteyekî dirêj dibe di vî aliyê de hîn tiştekî berbiçav tune ye ez hema bi nûçeyê yekem dest pê bikim hevanda bi destûra we Qesedê şiyarî da Şam agirbestê bin pê dike amadekariya şer dike Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ragihand ku tevê agirbest de heyî hikûmeta Şamê bawekî sîstematîk amadekariyên leşkerî dike îro li herêma Cizrê du caran êrişê hêzên wan kiriye navenda ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê îro li ser tevgera eskerî ya hikûmeta Sûriyê ya li ser tevgera çeteyan bin pêkirina agirbestê daxuyaniyekê taybet belav kiriye Qesedê dibêje hikûmeta Şamê li Cizrê li Kobaniyê
hêzê xwe kom dike ev yek nîşaneya niyeta şarekî nû ye dibêje qesede. Wekî din di daxuyanî de bal dikişîne ser tevgera eskerî ya li Herêmê dibêje tevî peymana Agirbestê ya ku di navbera me û hikûmeta Şamê de hatiye îmze kirin. Hikûmeta Şamê çeteyên ku êrişê me dikin bawekî sîstematîk aniha amêdekariyên xwe yên eskerî zêdetir kirine, gurkirina rewşê li Herêmê Cizrê û Kobaniyê de domînin, komkirina hêzan, tevgerên lojîstîkî hatine dîtin. Ev jî bi zelalî nîşan didin ku niyeta wan ya gurkirina rewşê heye, kaşkirina Herêmê ber bi rûbirûbûneke nû ve heye. Qesede ragihand ku hêzê wan îro rastî êrişan hatine, îro şer derketiye. Wiha didomîne di vê çarçoveyê de hêzên me îro li Herêma Cizrê rastî du êrişên cuda hatine. Ev binpêkirineke eşkere ya peymana Agirbestê ye. Hêzên me girêdayê mercên Agirbestê ne. Hê jî pabendin lê em teqez dikin ku amêdekariyên eskerî yên hikûmeta Şamê bi tamamî li dijî berpirsiyariyên wê ne. Ev yek hewldanên bi qest eşkere dike ku dixwazin aramiyê têk bibin li şûna çareseriyên siyasî rewşê ber bi şer ve bibin. Rast e. Komkujît pêk dînin. Herêmekê bê Kurd dixwazin. Nazî cî bidim daxuyaniyê Tayyip Erdoğan. Çiqas kêfxweş e, çiqas şaye, çiqas memnûn e, çiqas serra li meselê mêze dike. Tayyip Erdoğan bi wê helwesta xwe carekê de nîşan da ku dijminê sondxarî ê milletê Kurd e. Ecayîb kêfxweş e. Yani ji destî were ew biçe nîgê colanî. Van êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê nîşanê me da ka kî dost e kî dijmin e. Kî niyet pak e kî niyet xirab e. Qas fayda dike nizanim. Me berî jî zanî bû milletê me ji xwe dijminê xwe nas dike, dostê xwe jî nas dike lê dîsa jî em bi poz ve lêketin yani. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê di daxuyaniya xwe de bangê civaka navdewletî jî dike. Çi dixwaze ji hêzên navnetewî çi dikarî bixwazî? Serkeşiya wan Amerîka dike, Amerîka em rezîl û riswa kirin. Hêzên navnetewî kî ye? Fransa ye, em rezîl û riswa kirin. Almanya qet behs nekin. Colanî dawet kir û dixwaz dawet bike. Alîkarî û aborî û pere dide colanî û hêzên navnetewî ka kî heye? Ka dewletekî ji me re bibêjin em biçin ber derê wan dîplomasiyê bikin. Nema, nema. Êdî xetayê me ye, xetayê wan e, êdî ew meselekî din e. Lê dîsa jî qesede ji dest ber nade. Hêviyê ji dest ber nade. Em bangê civaka navnetewî dikin. Em bangê aliyên peywendîdar eleqedar dikin. Hewlên lezgîn bidin da ku peymana Agirbestê were misoger kirin. Rê li ber her gaveke gurkirina şer were girtin ku ewlehî aramiya Herêmê dixebin metirsiyê aniha. Li Kobanê rewş pir giran e hevan nam. Ji me re nivîstiyên ji Kobanî. Temam înternet tune lê di nava rojê de deqeyek du deqet înternet çêbû. Hevalê me peyamê ku nivîsan dibû hezir kirbû derbekî de hemî ser hev dihat. Telefona me de ye. Niha hevserokên Dem Partî çi dibin, çi dibêjin? Ew jî mühîm e. Tabii pêşniyazê me jî hene, pêşniyazê we jî hene. Ez dibînim pez mesajê ku hûn ji me re dişînin hevanno. Yani pir vekirî nîşan dide ku helwesta milletê Kurd qels e, zayîf e di meseleyê wê de. Di mesela tedbirên li hember dewleta Tirkiyeyê yan jî dersa ku merû bide dewleta Tirkiye. Aniha şerê ku li Rojavayê Kurdistanê dimeşe sedî nod û nehna, sedî set di destê dewleta Tirkiyeyê di kontrola dewleta Tirkiyê de ye. Milletê me Bakurê Kurdistanê nekeve nava hereketê eger zextê nede ser dewleta xwe, dewleta Tirkiye ev mesele pir kûrtir dibe, xirabtir dibe. Acîlen milletê me dibe zextê bide ser dewletê. Êdî ji meclîsê ve dikişî, êdî diçî ku derê, êdî meclîsa xwe alternatîv ava dikî, êdî ultimatom didî hikûmeta Tirkiye, êdî ez wî nizanim. Dawî de ez behs bikim. Ê min pêşniyazekî min ê şexsî heye ama çiqas bikirtiye nizanim. Hevserokên giştiyên Dem Partiyê Tülay Hatîmoğulları Tuncer Bakırhan ragihandin ku hewltê dayîn Sûriye bê Kurd were hîştin. Hatîmoğulları bangê Tirkiye kir, bang daraya giştiya navdewletî kir ku piştgiriyê bidin Rojavayê Kurdistanê. Tülay Hatîmoğulları Tuncer Bakırhan li navenda giştiya partiya xwe Dem Partiyê civînekî çapemeniyê li darxistin. Behsa serdana xwe ya Rojavayê Kurdistanê kir Hatîmoğulları. Dibêje aliyê ku Agirbestê binpê dike hikûmeta demkîya Sûriyeyê bi pêşengiya Heyeta Tahrir el Şam hatiye ava kirin
hewtê dayîn ku Sûriye bê Kurd were heştin. Yani bahsa rola devleta Tirkiye bike pir baş e. Ji ber ku heteşe bi tena serê xwe rêxistinekî çetê ye. Bi tena serê xwe nikare bikeve nava hereketê li hember Kurdan. Devleta Tirkiye ne ku piştgirî de ye. Devleta Tirkiye wan bi rêva dibe. Piştgirî miştgirî tune ye. Devleta Tirkiye wan bi rêva dibe. Hatîmoğulları destnîşan kir ku wan ji devê muxataban godarî kiriye ku aliyê agirbesê bin pê dike hêzên Heteşê ne. Ew dibêjin êrişên li Helebê komployekê navnetewî ye, komployekê heremî ye jî, armanca sereke destpêkirina şerê Kurd û Ereban e. Hêzên Sûriya Demokratîk qesede ji ber vê yekê ji Dêrez û Rûreqayê vekişiya. Naxwazin li welatekî ku şer însan ji şer westiya bin, cardin bixin nava şer. Niyeta qesedê û şer bike tune ye. Niyeta qesedê ku rê li ber şerê Kurd û Ereban ve bike tune ye. Milletê wê derê westiya ye ji şer. Niha li bajarên Kurdan li wê derê tedbîr têne girtin. Yani hêzên qesedê xwe kişandine bajarên Kurdan. Dibêjin berdêla wê çi dibe bila bibe ew ê bajarên Kurdan heta dawiyê biparêzin. Hevseroka Dem Partiya xwast ku Tirkiye piştgiriye nede Heteşê. Em ji bo dirêjkirina agirbesê erênî difikirin, dixwazin her kes li gorî vê peymanê tev bigere. Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê ji me re got divê kes piştgiriye nede şerê ku Heteşê li dijî Kurdan daye dest pê kirin. Eger armanca wan ew be ku Sûriye bê Kurd were hiştin, herkes divê nava şaştiyekê herkes di nava vê şaştiya mezin de ye. Dibêjin divê Tirkiye ne duwarê askerî de ne duwarê istihbaratî de ne jî duwarê lojîstikî de piştgiriye nede Heteşê. Divê Tirkiye rola aştî bilîze, bangek ji bo welatên garantûr jî heye. Niha Dem Partî banga xwe ye ji bo dewleta Tirkiye û Tülay Hatîmoğulları vê yekê dibêje. Hem ji bo Tayyip hem ji bo Erdogan. Yani dibê Rojavayê Kurdistanê jî yani ji me dixwazin ku Tirkiye duwarê askerî, istihbaratî, lojîstikî de xwarin ve xwarinê de her alî piştgiriyê nede Heteşê. Vaya ew e rola aştî bilîze bangekê tabî. Niha ji bo welatên garantûr jî daxwaza wan heye hevanno. Divê erkên xwe bicih bînin. Welatên garantûr. Ama vê ji we re bibêjim hevanno. Niha di hukûqa me da li Rojavayê Kurdistanê garantûr marantûr tune ne. Çavdêr jî tune ne. Yani gözlemcî dibêjin gözlemcî tune ye. Peymanê ku hatine imzekirin bê garantûr hatine imzekirin. Hûn ê bêjin Amerîka ne garantûr e? Na. Hevanno. Li gorî hukûqa Sûriyê, hukûqa navnetewî wextê ku peyman têne imzêkirin di navbera du dewletan de yan jî rêxistinekî bi dewletê re garantûr lazim e, çavdêr lazim e. Çavdêr çi ne? Ev peymanê ku hatine imzekirin di pratikî de çi qas tên pêkanîn çavdêrî dike. Raporan amade dike. Garantûr jî garantiyê didin. Çawa? Yani eger aliyekî peyman neyne cî pê dide pêkanîn. Yani navbera her du aliyan de navbenkariyê dike. Ama di navbera Qesedê û hikûmeta Şamê de garantûr jî tune ye, çavdêr jî tune ye. Vêya kî dibêje? Tom Barak dibêje. Başê Amerîka çi karî dike? Rola Amerîkayê çi ye? Fasilîte yani fasilîte dike. Çi ye ew? Hêsankirinê. Yani diyaloga di navbera Qesedê û Şamê de hêsan dike. Yani hêsanker hûn dikarin bibêjin. Ha? Yani hêsanker e. Yani sê tiştên ji hev cuda hene hevanno. Di hukûqa peymanan de hêsankarî heye, tu rewşê hêsan dikî dibî alîkar ji tenê jêra, garantûrî heye û çavdêrî heye. Tenê anha navbera me û Şamê de hêsankarî heye ew ji Amerîka dike, canan Fransa ya dike ya nake. Ama hemiyan jî pişta xwe bi Kurdan vekirin, çima ji ber menfaatê xwe yê siyasî. Menfaatê siyasî ji xwe me pir cara ji we re gotiye, dixwazin dewletekî Sünnî bi pêşengî Heteşê ava bikin, ew jî armanca Daişa berê bû. Armanca Daişî bû. Anha sînorên Iraq û Sûriye radikin, dewletekî Sünnî ava dikin û rola Kurdan di wê derê de çi ye wê çawa be nizanim. Lê ji Kurdan hat xwestin şer bikin. Vaya ne ew e ha? Vaya ne îddia ye? Vaya agahiyekê piştrast ye. Vaya tenê ez nabêjim.
Yani dakika tiştekî hat. Vakî dibêje he. Neyse tişnabe. Hevano yani evaya agahiyekê piştrast Tom Barak bawekî vekirî ji Rêzdar Mesûd Barzanî, İlham Ehmed, Mazlûm Ebdî xwestiye. Hûn li hember şîeyan divê şer bikin. Kurdan gotiye yani vana cîranê me ne? Yani şîeyên li Iraqê em çima li hember wan şer bikin ya? Ya derdê me ku li hember cîranê xwe em şer bikin, em şerê Kurd û şîeyan derbixin tune ye. Tom Barak dibêje wê demê hûn zanin. Eger hûn şer nakin, ava çekdarên berê yê IŞİDê, Heteşê û Sûriye hevalbendê me ye di tekoşîna li hember terorîzmê de. Eger hûn nabin hevalbendê me, ava ye dewleta Sûriye heye, ew hevalbendê me ye. Ew dikevin nava hereketê dî hûn zanin. Çi kir Amerîka çiqa ji deste hat tolerans nîşanê wan da, rê li ber pêşiya wan vekir, ji wan re kredî vekir û pêşî xwe di şerê li hember Kurdan da îspat kirin. Dewleta Tirkiye ji xwe re ji loto lê xist dewleta Tirkiye re. Dewleta Tirkiye yani aniha ji kêfa şok bûye, şok bûye. Daxuyaniya Tayyip Erdogan heye ez ji we re bixwim ve ya ji dewleta Tirkiye re heqeten lê hat. Yani dibêjin gotinê Kurdan hene yani kew li darê ket yani. Kew li çû ket tiştekî wisa ye. Yani jê re loto lê xist. Plan û projeyekî wisa beriya niha tune bû. Dewleta Tirkiye hay jê tune bû. Dewleta Tirkiye dicerifî, ditirsiya ku İsraîl û Amerîka ji bo menfaetê xwe Kurdistanekî çêbikin li rojata navî. Ji ber vê yekê pêvajodan dest pê kirin. Ala acele em bi vê pêvajoyê em bi Kurdan re li hev bikin ji bo plana İsraîl û Amerîkayê pêk neyê. Aniha dewleta Tirkiye firq kir ku plana İsraîl û Amerîkayê tune ye ji bo Kurdan. Yani Amerîkayê bi projeyê xwe Kurd rezîl û rûswa kirin. Aniha Tirkiye ji xwe re pişta xwe daye diyor kêfa dewleta Tirkiye pêvajo mêvajo qet nexema dewleta Tirkiye. Aniha va girtekî ku ji İmraliyê derxistine Komîsyona Meclîsê ku çû İmraliyê ev notmotê ku girtine aniha dixin piyasê tenê ji bo guherandina rojevê. Aniha rojeva Kurd û Kurdistanê bi temamî serhildan û berxwedan e û xwedî derketina rojevayê Kurdistanê ye. Rojevekî din divê tune be. Rojevekî din zirarê dide me. Aniha rojeva esasî ew e ku milletê me acîlen xwedî li Kobanî derbikeve. Tiştekî din wext bime dide wenda kirin. Dewleta Tirkiye bi zanebûn vê yekê dike. Meş, mîtîng, her tişt çi dikin bikin. û xwarin jî dixwin ji bo xatirê Rojavayê Kurdistanê xwarinê bixwin ji bo merûbikar bi ser piya bisekine hêz û teqata xwe li cih bihêle. Aniha dema xwedî derketina li Rojavayê. Rojava parastina Rojava tê parastina temamê Kurdistanê. Xeta netewî esas e. Wana divê em acîlen di hişê xwe de bigirin û bi vê yekê hereket bikin hevan da. Aniha mi çi dixwend mi daxuyaniya Dem Partiyê dixwend ya Tülay Matîmoğulları îja aniha hevan da binêrin ez ji we re çi dibêjim. Hatîmoğulları erê bang li hêzên navnetewî kiribûne temam. Hatîmoğulları destnîşan kir ku wan ji devê muxataban godarî kiriye me bixwe ji muxataban godarî kir ku alî Agirbesê bin pê dike hêzên Heteşê ne veya dibe ya ku li Helebê pêk hat komployeke navnetewî ye veya min ji we re xwend dibêjin Tirkiye duwarê eskerî duwarê istixbaratî de dibe acîlen piştgiriya xwe ya ji bo Heteşê bide rawestandin. Niha hevan no. Tülay Hatîmoğulları balkişandiya sê rewşa trajîk mirovî ya li Kobanî jî veya pir mühîm e. Li Kobanî piştî ku qesê de ji Reqayê vekişiya elektrîka ku ji aliyê bendava Tîşirnê ve dihate qut bû, înternet qut bû, av qut bû, me çi gotibû bendava Tîşirnê. Çima ew xwesa salên borî me paras me şehîdan wê derê bendava Tîşirnê çima xwesa girîng bû me gotibû Rojavayê Kurdistanê temamê rêveberiya Xweser xwe ji wê derê xwedî dike. Hem ava wî hem elektrîka wî yani pir mühim bû bendava Tîşirnê bendavek stratejîk bû ji destê Kurdan hate girtin aniha
elektrika ku jwe bendavete hatiye birin kobani bê ave bê nane stok nehatiye kirin zexîret tuneye anha xwarina ku heye hevalê min dinivîsîne ya xwarina ku heye ana temamî di marketa da tiştekî tu nabînî 150,000 insan anha çi vedixwin çi dixwin sebze meyve tuneye zarok derman insanên diyabet hene ye insanê ku nexweşê şekir hene hebe roje hebekî dixwin eger wî hebe xwe negirin dimirin 5 zarok îro mirine ji ber sermayê ji ber nebûna derman niha li Tülay hatî molar dibêje ev kareseteke yani felaketeke mezin a mirovî ye tiştek ku li Kobanî pêk tê rêveberiye ku vê yekî li welatiyê xwe rewa bibîne wê çawa bikaribe Sûriyê bi rêva bibe divê dorpêça eskerî mirovî ya li ser Kobanî were rakirin xelk di rewşeke pir xirab da ye jin her tim li Rojavayê Kurdistanê pêşengiya tekoşînê dikir rêveberiya HTŞ tehemûla kezî û porê jinan nake hatî mollarî destnîşan kir ku Sûriyeyeke bê Kurd tê hedefkirtin dixwazin miryan bikujin dixwazin her kesî bikujin yên nehatine kuştin dixwazin bidin koçberkirin em xelkê Rojavayê Kurdistanê bi tenê nahêlin wekî Dem Partî dibêje piştî hatî molları Tuncer Bakın har axivî çend gotin ez cih bidim wî jî hevandin ji ber ku gotinê wî jî gelekî mihîm in paşê fikra min heye heqeten Kurdê me yê Bakurê Kurdistanê bi pêşengiya Dem Partî dikarin çi bikin ne tenê Dem Partî ya li Bakurê Kurdistanê nezî 10 partiyê me yê siyasî hene alîgirên we hene ka me got xeta netewî me got dema mesela netewî ye herî kes divê bikeve nava hereketê partiyê me yê Bakurê Kurdistanê divê dev ji rexneyan berdin me wisa gotibû me gotibû mîna me nekirin temam mîna we nekirin temam kêmasiyê me tune başka rojava net vê halê kêmasiyê me pirin gelek rast e herkes qebûl jî dike dibê Kurd naxwazin sed salekê din bê statû bê ziman bijî Tuncer Bakır han dibêje me bi zelalî nîşan da ka kî ji şer û pevçûnan îstifade dike ka kî şer dixwaze pevçûnan dixwaze Kurd li hember kuştina hevsojên xwe yên li Sûriyê çi dikin hevsoj çi ye Kurd li hember kuştina yani hemwalatiyê xwe dibêje yani niha ez ê paşê bêjim divê ev bertek rast were fehmkirin agirbez tenê wekî bila Kurd guleyan neteqînin tê fehmkirin em dizanin kîvan êrişan teşwîq dike divê ava ku hatiye xwedkirin were berdan bi taybetî behsa Kobanê dike anha sotemenî tune ye darûber tune ye ji bo merû bişewtîne jî zivistanê jî hewa sar e îro 4-5 zarok jiyana xwe ji destan e dibêje divê raya giştiya navnetewî êdî bibîne ka çi tê serî vî milletî li hember Daişê canê xwe daye li Reqayê ku Qesedê jê vekişiya ala Daişê tê daliqandin hikûmeteke ku bi Daişê tê bikoşe tune bi Daişê re tê bikoşe tune ye tenê bi hebûna Kurdan tekoşînê dikin tenê bi hebûna Kurdan re tekoşînê dikin di serî de Tirkiye em bang li hêzên demokratîkê navnetewî dikin ku piştgiriyê bidin Rojavayê Kurdistanê hevando binêrin em aniha hele hazir pirsê ku bi giranî ji min tê kirin çi ye aniha hele hazir em çi bikin em bi ser dikevin ji vê felaketê ji vê rewşî em çawa dikarin bifilitin hevando em dikarin ava xwe de pêşniyaz bikin binêrin pêşniyazê we jî hene hûn jî dikarin binivîsînin pêşniyazê we jî hene ez dibêjim di serî de Dem Partî bila acîlen bi partiyên Kurdistanî re li hev bicive ne 10 partiyên siyasî hene acîlen bi we re bicive hûn bi min re neyan na hûn binêrin ez sana fikrekî davêjim holê hûn bibêjin rast e hûn bêjin rast e ne 10 partiyên siyasî yên Kurd hene ê Kurdistanî li Bakurê Kurdistanê Hüdapar jî di nav da em li hev bicivin biryarekî bigirin li ser navê milletê Kurd ultîmatom bidin dewleta Tirkiye nameyekê pir ciddî ji Tayyip Erdogan ji rêveberên asta herî bilindê Tirkiye re bişînin bibêjin em nekorin em dizanin projeya li Sûriyê şerê li hember Kurdan hûn bi rêva dibin em 2 roj mühlet didin we dewleta Tirkiye şerê xwe li hember Kurda bide sekinandin
وان çeteyên xwe ji wê derê derbixin we derxist we dernexist em wekê Kurdên Bakurê Kurdistanê mecbûrin li ser xeta netewî biryarekî bigirin. Biryara ku em ê bigirin qedera me tayin dike. Biryara ku em ê bigirin bi temamî hem ji aliyê fîzîkî ve hem ji aliyê ruhî ve hem ji aliyê netewbûnê ve bi Tirkan re bi Tirkiye re bi temamî em qut dibin. û biryara xwe ne mecbûrin di wê namê de eşkere bikin. Tenê ultîmatom bidin. Türkiye tehdit bikin. Bi hêza xwe ne bi hêza askerî. Hêza me ya askerî tune el Bakurê Kurdistanê. Bi hêza gel. Milletê Kurd el Bakurê Kurdistanê dikare bibe hêzekî tehdîtê li ser dewleta Tirkiye. Bibêjin rast e ne rast e, ez dixwazim hûn bibêjin. Yani îcab nake hûn biryara xwe jî bêjin. Binêrin pêşî deh eger hemî partiyên Bakurî bi hev re îmza xwe bavêjin binê wê namê bibêjin di nava du rojan de we hêzê xwe kişand ji Sûriyê û vê jî lê zêde bikin. Ranebin ji me re nebêjin eleqa me bi Sûriyê tuneye ew çeteyên ku li wê derê şer dikin ne ê me ne. Vê ji me re nebêjin. Em zanin di emrê we de ne, em zanin ê we ne, em zanin hatta bi bütçeya Tirkiye xwedî dibin. Van çeteyê xwe bikişînin ji wê derê. Ez ji we re bêjim. Çareseriya bi tenê a Rojavayê Kurdistanê girêdayî vê namê ye. Dewleta Tirkiye. Anaha çareyekî were dîtin dewleta Tirkiye çawa dikare vekişe ji wê derê. Vekişe vê nekişe em ê hemî partiyên Kurdistanî em ê biryareke li ser xeta netewî bigirin. Îdî biryara me li ser xeta netewî çi ye em ê paşê ji we rêvebirên hêjara beyan bikin. İmze. Ne nameyekî dirêj. Tenê paragrafekî. Paragrafekî ji Tayyip Erdoğan rêveberên dewleta Tirkiye re dişîne. Bila Hakan Fidan, Tayyip Erdoğan herkes hedê xwe zanibe. Bila ranebin milletê Kurd tehdît nekin bi kuştinê, divê sermayê de bi birçî hîştinê. Em vê rewşê heq nakin wekî civak, wekî millet. Em mecbûrin helbesta xwe nîşan bidin. Em mecbûrin xeta xwe ya netewî nîşanê dewleta Tirkiye bidin. Xeta netewî ne tenê ji bo me Kurdan e. Hevalno me xwe îspat kir, me wekî milletê Kurd me xwe îspat kir ji 4-5 aliyên cudayên Kurdistanê ji Kazakistanê bigire heta Xurasanê, heta Ewropayê, Amerîkayê, her deverê Kurdistanê dunyayê. Me îspat kir ku em bi hev re ne. Me îspat kir ku qedera me girêdayê hevûdû ye. Her çend di nava me de hem fitne fesad hebin jî nexeme. Ew jî ê me ne. Fitne fesadê me jî ê me ne. Qurcî jî ê me ne. Milletê me ye. Em êdî mecbûr xwedî li hev derbikevin, edaletekî navxweyî pêk bînin. Em kesî nevêjin berbextê dijmin. Hevanno binirin hûn bi hezaran pirse ye hûn dibêjin gelo HDP çima HDP Dem Partî çima îstîfa nake. Berê ku îstîfa bike divê ultîmatom bide dewleta Tirkiye. Partî û rêxistinên Bakurê Kurdistanê bîne cem hev biryar bigire nameyekê bişîne ji dewleta Tirkiye re ew meseleya îstîfayê, meseleya xeta netewî ew paşê tê. Aniha tu nikarî bijî ez temam îstîfa dikim, ez nalîzim. Mîna ku tu bixeyidî. Wexta xeydandanê min ne. Divê tu pêşî dewleta Tirkiye şiyar bikî. Wextê ku negirtiye, wextê ku dewleta Tirkiye du roj te mühlet da dewleta Tirkiye ji ber ku aniha rewşa şer e, du roj jî dirêj e. 24 saat mühlet didî dewleta Tirkiye. Wextê ku dewleta Tirkiye bersiv bide te bibêje em gotina te nayînin cih hûn partiyên Bakurê Kurdistanê çi halê we heye bibînin yani ret were wê demê tu rûdinê partiyên Kurdistanê hemî çi biryar bidin ew e. Komisyonekî netewîya Kurd vê were avakirin li Bakurê Kurdistanê binêrin. Aniha ez ê ji we re nûşeyekî bixwînim partiyên Rojhilatê Kurdistanê li Brukselê li kenekî hatine cem hev ji kerema xwe re godar kin çi dibêjin. Ji kerema xwe re godar kin. Dernekevin, neçin derekî. Ez daxuyaniya li kenekî a encama civînê ez ê ji we re bixwînim kî li wê derê çi gotiye. Aynî tiştî ji bo partiyên Bakurê Kurdistanê jî em hêvî dikin dixwazin. Partiyên Bakurê Kurdistanê dibe wextê 24 saatan de dewleta Tirkiye bersiv nede nameya we hûn ê rabin bibêjin temam. Me wekî Meclîsa Bakurê Kurdistanê me biryar daye HDP Dem Partî ji meclîsê veqete. Biryar wan e. Dem Partî jî dibe îrada xwe teslîmê wê komisyona Meclîsa Bakurê Kurdistanê bike. Bibêje
Meclisa Bakurê Kurdistanê çi biryar bide em li gorî wî tevdîger. Wextê bibêjin îstifa bikin ji meclisê ve derkevin meclisekî alternatîf li Amedê ava bikin bila mînawan bike. Wê demê em ji dewleta Tirkiye diqetin. Ha nexema dewleta Tirkiye bila nexema wan be. Em zirar dibînin. Em zerara çi dibînin êdî? Ji vê rewşî zêdetir êdî zerar heye? İnsanekî di hepsê da be, pranga di nigî wî de be, kelepçe di destî wî de be, zincîrkirî be. Çi xwe dikare wan da bike ji birî zincîr û prangaya xwe? Çi dikare wan da bike? Tiştê wan da bikî tunê. Milletê Kurd tiştê ku wan da bike tunê. Tiştê me takekesî hene tabî. Tiştê me şexsî hene em wan da dikin rast e. Ama weke netew tiştê em bi dest me dest xistiye tunê ye. Ya şaredarî maredarî neyê me ne. Şaredarî tiştekî xizmetî ye. Yani çöp me pe bajêr ratkî davê jî veya xizmetê. Şaredarî tiştekî ne em ji bo şaredariyê tekoşîna 5 sala nameşînin ya. Tekoşîna 5 salî me daye dest pê kirin weke milletê Kurd ji bo bi destxistina hebûna milletê Kurd e ji bo avakirina statûyeke netewî a Kurd e. Pêşniyaza min ev e. Piştî vê pêşniyazê ez ana cî didim Tayyip Erdoğan kaçqas kêfxweş e. Paşê jî ji kerema xwe re Partiyên Rojhilatê Kurdistanê çi pêşniyaz dikin ji bo pêşaroja milletê Kurd. Erdoğan dibêje îdia dike ku mafê Kurdan li Sûriyê de asta herî bilind de hatiye dayîn. Aynı Erdoğan iddia dike ku li Türkiye jî pirsgirêka Kurd, doza Kurd nemaye bi temamî mafê Kurdan çi heye hatiye dayîn. Yani wextê mafê takekesî hebe, wextê ku însanekî nehatibe kuştin ji aliyê dewletê ve tê bi menê ku mafê wî hatiye cih. Yani mafê Kurdan heye li dünyayê sağ bimîne ha weke şaxs. Tu sağ mayî temam e dibe. Dua bike bide serserî xwe. Êdî ji wî zêdetir tiştekî nexwaze. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan iddia kir ku li Sûriyê mafê Kurdan da asta herî bilind de tê dayîn li Heleb, Hema, Humus, Afrin, Idlibê bi milyona kes bi Tirkî de axivin kêfxweşiya xwe tîne ziman. Erdoğan balkişan ser guherîna desthilatê ya li Sûriyê li Sûriye rejima zalim ruhiya hilweşiya zulm bi dawî bû. Ji bo Tayyip Erdoğan zulm bi dawî bû. Ez bînim bîra we. Rejima zalim a Esad bi tu şiklekî bi vîya we em nehatine rûbirû me. Ew xwesa ji hevûdû însanek kuştiye me ew xwesa şer nekiriye. Ya şerê me herî mezin li hember Daişê bû, aha şerê duyem li hember wanan e. Firq nema. Ama li hember Esad ew qas şerekî divê asê de çêne bû. Ya. Ya diyalogekî hebû bi Esad re. Dibêje Tayyip Erdoğan divê vê jî bizanibe hevan no. Dagirkirina aha milletê Kurd ji aliyê dewleta Tirkiye ve veya nemerdiye. Bi vîya nikare pesnê xwe bide. Veya bêşerefî ye, bêrûmetî ye. Dewletekî ew qasa mezin mîna Tirkiye diçe Efrîn dagir dike, aniha jî hatiye pesnê xwe dide, şa dibe mîna zarokan, li Efrînê dibe Tirkî hatiye axaftin, ha Tirkî tê axaftin. Temam Tayyip Erdoğan. Baş e. Tirkî tê axaftin. Te Kurd kuştin, te Kurd wêran kirin, te malê wan xirab kirin, te ew koçber kirin, li Efrînê Tirkî tê axaftin. Te gorê me jî serûbin kirin. Ana hîç Tirkî tê axaftin, tu pê şa dibî, pê serbilindî. Li Sûriyê dibêje rejîma zalim ruhiya zilim bi dawî bû. Li şûna rêveberiyeke ku xwîna nêzîkî milyonekî Sûriyeyan rijandibû, hikûmeteke dostê nêzîkê Tirkiye hat. Hikûmeteke dostê nêz ê Tirkiye hat. Dibin serokatiya Ehmed el Şara de bi piştevaniya bihêz a welatê me Sûriye bi lez bi ser xwe vatê. Piştî şerê 14 salan ewlehî aramî ji nû ve tê dabînkirin, rêxistinên terorê behsa Kurdan dike, hêdî hêdî ji ciyê ku dagirkirine ji aliyê artêşa Sûriye ve tên derxistin. Ecayîb kêfxweş e. Erdoğan behsa Kurd û Türkmenan dike, îdia dike dibe birayên me yên Kurd di dema rejîma berê de wekî welatî nedihatin hesibandin, dibin perçeyekî esliyê Sûriyeyê nû niha, mafê wan da asta herî bilind de tê dayîn, birayên me Türkmen jî di rêveberiyê de erkên gelekî paye bilind ew ê bi dest bixin. Ya Sûriye Türkmen tune ne. Binêrin, radibin behsa Türkmena dikin. Wekî din Erdoğan anî ziman ku pirsgirêkên ku bi salan e ji bo wan bûne çavkaniya dilgiraniyê yek bi yek çareser dibin.
پرسکریکن کو به سالان جوان بونه چافکانیا دلگرانی یک به یک چارەسەر dibin. Em berhemin helwesta xwe ya rast di dîrokê de berhev dikin. Yani me çi ajot em wî anha diçinin pir xweş dibe yani. Li Helebê, Hemayê, Himsê, Efrînê, Edlibê bi milyona kes bi coş bi tirkî de axifin. Behsa Tirkiye dikin, dua dikin ji me re. Erdogan behsa gefa li Bakurê Sûriyê jî kir, mebesta wî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ye dibêje dema gefa terora cudaxwaz al Bakurê Kurdistan Sûriyê bi temamî ji welê rabe, dema ku gefa terora cudaxwaz, biyolojî terör. Ya ême milletê me xwe mev kir bi bangên biratî û aştî. Êdî milletê Kurd me rehne dike. Hinkî me gotiye siyaseta biratiya gelan û biratiya gelan û em cudaxwaziyê naxwazin. Me sed carî gotiye bila Sûriye perçe nebe naxwe. Ya siyaseta tevgera Kurd li ser vê ava biye ev mêrik rabiye hêjî dibêje terora cudaxwaz ha terora cudaxwaz. Mesele tu çi bikîjî eger tu Kurdbûnê bixwazî tu Kurdbûnê bixwazî bi armanca xolamtiya Tirkan jî qebûl nakin. Çünkü têda Kurdbûn heye. Dibe tu nebe. Yani rêxistinbûna Kurdan tu neye. Naxwaze. Yani gefa li Bakurê Sûriyê qesede weke gef dibîne. Dema gefa terora cudaxwaz ya li Bakurê Sûriyê bi temamî ji holê rabe ne tenê gelê Sûriyê wê hemû herêma me rihet bibe, aram bibe. Baş e? Dema Sûriye bibe girava refah û îstiqrarê em ê hemû jê sûdê werbigirin. Tabî ki tu jê sûdê werbigirî. Tabî tê ji fayde jê bibî. Ya dema ku Sûriye bibe girava refah îstiqrarê çi ye? Kontrola Sûriye a Rojavayê Kurdistanê temamî bike ve destê çeteyan. Milletê Kurd wê derê dîsa perişan dibe. Gaza aha Kurdistanê, petrola aha Kurdistanê wê temamî biherike Tirkiye û ew ê bifroşin dünyayê pera qezençkin û wan pera jî bombe ser serê me de bibarînin. Her ferdekî ji me behsa azadiya Kurdan bike ew ê werin tinekirin. Hevano em wextban nekin hema ez vê daxuyaniya Partiyên Kurdistanê bixwînim eger hûn amade bin ji kerema xwe re ji me ve neqetin ez hema zû dixwînim. Ev fotoğrafê ku ana hûn ser ekranê dibînin jî fotoğrafê civîna li kenekî ya Brükselê ye. Binêrin têda çi tê gotin. Anha cara yekeme partiyên siyasî ên Rojhilatê Kurdistanê hatine cem hev di nava xwe de şewrekî çê dikin. Yani şewra bilind ya ji bo netewbûna Kurdan. Nûnerên partî saziyên Rojhilatê Kurdistanê li paytexta Belçîka Brükselê di civînekê awerte de hatin cem hebûdü. Di civînê de bûyer geşedanên li herêmê hatin nirxandin balkişandin ser lezgîniya girtina helwesteke netewî. Acayip mühim e. Helwesteke netewî çawa nîşan bidin. Civîn li navenda Kongreya Netewî ya Kurdistanê kenekê li Brükselê pêk hat. Tevê nûnerên partî saziyên weke Partî Demokratîk Kurdistan kîjan partî tevlî bûne ez navê wan ji we re dibêjim. Partî Demokratîk Kurdistan İran, Komeleya Zehmetkeşan, Komeleya Şoreşkerê Zehmetkeşan, Komeleya Hizbî Komünîst Şaxê Kurdistan, Sazmanê Xebatî Şoreşker, Partiya Jiyana Azad Pejak, gelek siyasetmedar ronakbirên wekî Abbas Welî, Elî Kerîmî, Ezîz Mamle jî hatin tevlî bûn. Hevseroka kenekê Zeynep Muradî de axife, axaftina vekirinê kir. Dibêje çi? Li hemberî van geşedanan behsa Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Kurdistanê dike her du hereman jî. Helbesta me pir giring e. Tavrê me pir giring e. Ji ber ku çavê tevahiya cîhanê li ser Kurdan e. Îro divê em cudahiyên îdeolojîk berjewendiyên partiyan dayinin aliyekî bi hestên netewî tev bigerin. Tenê bi vîya we em dikarin ji bo gelê xwe destkeftiyan bi dest bixin. Nivîskar Ezîz Mamle jî anî ziman du pirsgirêkên bingehîn yên Kurdan hene. Yek ji van pirsgirêkên ku em behs dikin bi rejîma Îranê re ye ya din jî pirsgirêkên navxweyî yên Kurdan bixwene. Mamle dibêje pirsgirêka bi Îranê re tekildarê maf û azadiyan e lê pirsgirêka bingehîn û herî girîng perçebûna navxweyî ya Kurdan e. Kurd di rewşekê belavbûyî dane divê em bibin yek xwe rêxistin bikin pêşengî ji pêvajoya re bikin. Rojnamevan rexnegir Kerîm Xaldar jî diyar kir
li Rojdatê Kurdistanê hêza çekdar a her rêxistinê heye. Binêrin. Kerîm Xaldar çi dibêje? Li Rojdatê Kurdistanê hêza çekdar ya her rêxistinî heye. Lê ev ne bes e. Ji bo azadiya Kurdan pêdivî bi artêşeke neteweyî heye. Yani êdî îcab nake her partiyekî Kurd hêza xwe bi tenê biparêze, hêza xwe ya eskerî. Artêşeke netewî lazim e, her partî hêza xwe ya eskerî tevlî wê ew ê bike, wê artêşê bike û tê de cih bigire. Çima em terin tevlî artêşa Sûriyê dibin, çima em tevlî artêşa Kurdistanê nebin. Ne? Fikrekî ecayîb xweş e û rast e di cî de ye. Wekî din fikrê balkêştir jî hene hevano. Endama kenekê rojên Mukriyan jî îdia kir ku rejima Îranê wê hilweşe. Bê statûbûn, bê dewletbûna Kurdan handîkapeke mezin e. Çi ye? Bêdewletbûn, bê statûbûn handîkapeke mezin e. Kemasiyeke mezin e. Seqetbûn e yani ha. Rojên Mukriyan got eger em bê statû û perçebûyî bimînin em ê li derveyê nîzama nû werin hiştin. Ji ber vê yekê divê em bibin yek li dijî van polîtîkayan helwesta xwe ya hevpar îlan bikin. Mukriyan banga xwe nû kir got divê ruhê yeketiyê yek û di nava gelê me de çêbiye da asta partiyan da jî were nîşandan. Li ser navê Komeleya Hizbê Komünîst Şaxê Kurdistanê Esrîn Qadirî jî axivî ew çi dibêje eger Kurd li Îranê bibin yek helwesteke hevpar nîşan bidin wê ji perçeyên din jî piştgiriyeke mezin bigirin bi vîya wê çi dibe em dikarin mafê xwe bi dest bixin û mafê xwe biparêzin. Ev sînerjî, ev kombûna di nava milletê Kurd de divê di nava partiyên siyasî de jî çêbibe. Li ser navê pejekê jî Sîamen Muannî diaxive, Muînî çi dibêje? Rejîma zordar ya li Îranê ji diyalog û lihevkirinê re girtiye, ji bilî tevgera hevpar tu vebijêr ji bo Kurdan nemaye. Ecayîb gotinê xweş in. Binêrin. Ji bilî tevgera hevpar çi ye? Yani da asta herî bilind e avakirina komîsyonekî bilind a netewî. Her partî îrada xwe teslîmê wê komîsyonê bike û tê de cih bigire. Tevlî biryaran jî bibe elbet. Ew biryarê bidin. Xeta netewî ev e. Herkes li gorî xwe ranebe stratejiyekê diyar neke. Aynî tiştî yani aynî tiştî li Rojavayê Kurdistanê çêbibiya wê serkeftin çêbiya. Muînî got di sala 2011 de Kurd li hember bûyerên li Rojavayê Kurdistanê çawa xwe rêxistin kirin, îro jî divê em li Rojhilatê Kurdistanê amadekariyên xwe bikin hesabên ciddî yên Tirkiye li ser me hene. Li dijî vê divê em bibin yekdeng, divê em ji ezmûn ji tecrübeya Rojavayê Kurdistanê dersan derxînin, bi lezgînî komîteyeke navendî ava bikin ku tê de hemî partiyên siyasî Kurd cih bigirin. Acîlan hevalo aynî tiştî ji bo Bakurê Kurdistanê bifikirin. Ez ana navê partiyên Bakurî nizanim, naybîre me hemiya, lê dibe hemî werin cem hev. Acîl yani. Nivîskar Elî Kerîmî jî destnîşan kir ku rizgariya Kurdan da artêşeke netewî de ye. Bu du pêşniyaz ji bo artêşa netewî ha. Li rojhilata navîn bê ku tu bibî xwedî hêz, tu destkeftî nayê girtin. Dijminê me bihêzin. Ji ber vê yekê li Rojhilatê Kurdistanê û rojhilata navîn pêdivî bi artêşeke neteweyî heye. Nivîskar Abbas Welî jî diyar kir ku pêdiviya diyalogê ya bi Îranê re bi dawî bîye. Allah çima ku? Yani ew pêvajoya diyalogê ya bi Îranê re çima bi dawî bîye gelo? Divê Kurd amadekariyên xwe bikin. Welî anî ziman ku partiyên siyasî li gorî xwezaya xwe desthilatdariyê ji xwe re dikin armanc, lê dikarin li ser bingêha berjewendiyên demokratîk û neteweyî werin cem hev. Hesen Qazî jî çi got, divê Kurd ji dîrokê dersan derbixin, avakirina zemînên têkoşîna hevpariya Kurdan bi gelê din re li Rojhilata Kurdistanê û Îranê rêyekî rasttir e. Wekî din hevalnokî çi dibêje? Li ser navê QDP İran, Partî Demokratîk Kurdistan İran. Baha İbrahîmî diyar kir ku Kurd li Îranê hêzeke mezin in, di Îrana nû ya ku were avakirin de bê Kurdan tu pêkan tu tiştekî nemümkün e. Binêrin. Bê Kurdan tu sêwirandin nemümkün e. Ev jî tenê bi yeketiyê dibe. İbrahîmî balkişan ser avakirina komîteyeke dîplomasiyê ya bihêz li Ewropa û li cîhanê eger yeketî pêk were. Pêşmergeyên QDP İran, pêşmergeyên PJK dikarin li Rojhilatê Kurdistanê destkeftiyên pir giring bi dest bixin.
acayip tiştê xweşin. Cara yekem ew rihekî wisa netewî ketiye nava Kurdan em çawa dikarin vê biparêzin. Hevserokê kenekî ji daxife Rêzdar Ehmed Karamus bi bîr dixe ku civînên bi vî rengî berê jî hatine kirin. Êdî divê bangên yeketiyê veguherin gavên pratîk. Êdî ne tenê em bang bikin, di pratîkê de êdî em pêşkevin. Zübeyir Aydar jî daxife, endamê konseya revebira kenekê ye. Rejima Îranê rewabûna xwe wenda kiriye. Divê Kurd bi hêzên muxalîf yên li Îranê re bi hev re tev bigerin. Ne tenê partî divê hemû beşên civakê tevlî vê pêvajoyê bibin. Her wekî yeketiya dîplomatîk, yeketiya parastina eskerî wê bibe destkeftiyekê mezin. Li ser navê Komeleya Şoreşker Zehmetkeşanê Kurdistanê Ferîba Mihemed jî daxife, ew çi dibêje li Rojdatê Kurdistanê geştdanên ciddî hene, divê navenda diyalogê ya di navbera partiyên Kurd de were xurt kirin. Acayip ev ruh divê were parastin hevando, civîn bi pêşkêşkirina nêrîn pêşniyazan berdewam kir, çavdiriye ku biryarekê tekoşîna hevpar ji vê civînê derbikeve. Weke encam hevanda. Ez werim cem we binêrin. Berê ku werim cem we. Ez ana nûçeyên deqeyên dawî dinêrim. Nûçeya deqeya dawî eger hebe ez ji we re pêşkeş bikim. Yani di derbarê Agirbestê de tiştekî digerim, xeberekî nû digerim. Ez tenê tiştên di derbarê Kobanî de dibîsim. Meseleya Kobanî divê acîlen were çareserkirin. Derman, xwarin, vexwarin biçin wê derê. Hevando, mala we ava. Gelek spas dikim hevando. Hûn her hebin. Gelek spas dikim. Enha peyamê we jî mîna naveroka nûçiya min e erê rast e. Yani hûn jî balê dikişînin ser meseleya li Kobanî. Anha diviya bû sînorê Suruç, Pîrsûs, Kobanî hilweşiya milletê me li wê derê de alîkarî bibira ew sînor rabiya. Yani heqeten mana wê sînorê nemaye. Ya ji xwe dewleta Tirkiye li wan derane. Sînor nemaye, milletê me dibe here wê derê. Yani sînor veke û merû bikar be alîkarî bide hebûdû. Yani bi vî şiklî nabe. Hevan ez xatir ji we bixwazim. Ez bawer dikim li ser Zoomê civînekî min ê ew keye. Ez hatime vexwendin. Weke semînerekî em heval dixwazin pirs ji me bipirsin li ser Zoomê di derbarê Rojdatê Kurdistanê û va meseleyên rojava. Em rojane nûçe dişopînin, herkes naşopîne hevano. Ême agahiya me hinekî zêdetir e ji ber ku em di nava meselê de ne. Rast e. Niha hevano. Weke agahî bi îhtîmalekî mezin eger agirbest nê dirêjkirin bi îhtîmalekî mezin çete wê hewl bidin êrişî hesekê bikin. Ez vê nexşeyê bînim ser ekranê ez hema 2 deqe ji we re behsa bikim. Deqekî heseke çawa dibin dorpêçê de ye li ser xerîtê nîşanê we bidim. Deqekî ev der. Ez mezin kim ya? A bi vî şiklî. Anha hesekê ez bînim nêz amadekariyên çeteyan ew e hesekê kontrol bikin, hesekê dagir bikin. Milletê me hesekê bikişînin Qamişlo. Qamişlo jî li vê derê ye. A li vê derê ye.
Yani armanç ewe. Naha Tiltemir şwe avaya serê kaniyê Ceylan Pınar Tiltemir nêzê wê derê pêşî ew ê Tiltemirê dagir bikin Hesekê û tenê Qamişlo destê me de dimîne. Niha Hesekê navbera vê derê hevan no. Ji vê derê heta vê derê bi qasî çend kilometre ye? Qasî 10 kilometre ye. Erê. Yani navbera Çete û Hesekê 10 kilometre hevan no. A vê derê jî ji were bêjim 90 kilometre ye. Navbera Hesekê Qamişlo 90 kilometre ye. Rast e. Ev jî deriyê Sêmalka ye bi qasî 180 kilometre ye. Yani 90 kilometre navbera Qamişlo û deriyê Sînor e. Yani eger ji vê derê ez vê rakim velhasıl evan no tiş nabe. Tiş nabe. Yani armanca devleta Tirkiye ev e teqekî ez vê nexşê nîşanê vedim. Ez paşê rewşa Kobanî jî min got ez bi were par vekim. Aniha Kobanî ev e bendava Tişrînê hevan no ta li vê derê bû ha. A vê derê bû. Tişrîn ev dere. Bendava Tişrînê vê derê ye. Ev dere. Ev ji bo vê bendavê me bi mehan bi salan şer kir. Ji sala par ve hinkî çeteyan avêtiye ser Şamê ji wê demê ve êriş hene û bi sedan hevalên me, şervanên me, milletê me sivîl wê derê şehîd bû bi dronên dewleta Tirkiye. Aniha ji wê derê derbasî Kobanî bûne. Navbera Çete û Kobanî hema bibêjin çend kilometre? 6 kilometre maye. Yani 6 kilometre maye. Yani rewşekî ecayîb e. Yani eger me bikariba niha ev herem hevan no binêrin ev herem ji aliyê dewleta Tirkiye ve dagirkiriye ne? Yani hêzên dewleta Tirkiye li wê derê ye. Yani nîzama Tirkan li wê derê ye. Eger însan bin, eger çawa ku Tayyip Erdoğan iddia dike, çawa ku Tayyip Erdoğan iddia dike ku Kurd û Türkmen û Ereb ji bo wî yekin, aniha acilen dibe korîdorekî were vekirin di navbera vê derê û vê derê de. Ev korîdor dibe were vekirin. Ji vê derê wextê korîdor vebe hevan no, mirov dikare xwarin, derman, zat derbas bike. Eger li cem dewleta Tirkiye Kurd û Ereb û Türkmen yek bana a ji vê derê ji Bakurê Kurdistanê jî pir alîkarî dikaribû biçûya Kobanî. Ne yeke. Vana însanên bêbextin. Vana însanê dirûne. Vana însanê dirûne hevan no. Baş e aniha tişta ku me kêfxweş dike hevan no ez çapemeniya Kurd dinêrim bi taybetî nava vê hefta dawî de mesela Helebê netê de mesela Helebê de pir acemî bûn lê aniha çapemeniya me ya li Ewropayê ê ku Tirkî weşanê dikin ê Kurdî weşanê dikin ê Başûrê Kurdistanê hemî bi yek dengî
xwedî li Rojavayê Kurdistanê derdikevin ve ya tiştekî pir baş e û hevalê me ê YouTube çê dikin jî pir baş e. Heqeten xebatê xwe de serkeftîne. Em hêvî dikin bi vî awayê bidome. Lukas gelek spas dikim mala te ava. Hevando. Bi yek dengî xeta netewî didome. Bi hêviya rojên xweş, azad, dem baş.